دما مرۆڤ لەوێ پەیکەرێ دنەرە فەلسەفە ژن ژیان ئازادی دبینە. ئەv ne tenê peykereke ku ji kevir û çîman topek tê. Lêbelê ev çîroka jinê ku bi kezîn xwe dîrok ji nû ve nivîsandine û qet serî ji dagirkerî û desthilatê re netewandine. Peykera ku li bajarê Girkelekê hatiye dayîn bersiva herî biromet e li dijî tarîtiya ku dixwe jinê tune bike. Kezîn jina azad li vir ne tenê xemle. Lêbelê ala serhildanê ye ku li bajarê Girkelekê ba dibe. Lewra ji aliyê şaredariya gel a bajarê Girgelekê ve ev peyker hatiye dayîn û tê payîn ku di rojên pîşa me de bi şahiyekê bi fermî ev peyker were vekirin, were pîrozkirin. Peykera ku nasnameya jina azad dide nîşandan û wê nameyê didin ku îdî jin bi kezîn xwe dibin bersiv ji siyasetên tunekirin û dagirkeriyê re.